Newşîrwan Mistefa Emîn Rêxerê Giştiyê Tevgera Goran pênc roje gehiştiye London û li wêrê peyamek arasteyê Herêma Kurdistanê kir û zirbeya axiftinê wî jî rastî partî bûn. Newşîrwan Mistefa di yekem derkeftina wî de li London careka din helwîstê Goran tekez kir û ragihand, Goran xwedan îradeye û li kesekî qebûl naketin îradeya wê bihête zewtkirin. Rêxerê Giştiyê Tevgera Goran bêjtin, Mercê Goran bo destpêkirina gotûbêjan li ser rewşa herêmê bi aliyê din gotiye ku aseyîkirina rewşê û hilweşandina biryara partî destpêke bo gotûbêjan. Newşêna Mistefa dibêjtin, Nabe partî bi zor biryarekê bi ser wan de bi ser binîtin û Goran jî bi xweşiya wan wê biryarê qebûl biket. Newşêna Mistefa tekez kir ku ew nixwazin hizbek li Kurdistanê bi zor bixwaze biryarekê bi ser wan de bi ser binîtin, çunku ew xwedan îrade ne û li kesekî qebûl nakin îradeya wan bête zewtkirin. Sebaret bi rewşa nahiya herêmê û peywendiyên siyasî, Newşîrwan Mistefa dibêjtin, bi tenê serokatiyek li destê partî de nebîtin perleman e û dixwazin ew ê jî ji wan bistînin. Min bi germî lêbasê xwe mawrekanî bixêrhatî Diyar e ku mirtina wê bakur bûye û. Ev axaftinên Newşîrwan Mistefa di givanê civînekê de bû li gel civata Tevgera Goran li Brîtanya û li dirêjiya axiftinê wî de hatiye gotin, Rewşa niha li hemû salên beriya niha xirabtir e û krîza dereyî û krîza şerê DAIŞ û krîza siyasî kartêkirina gelek hebûye bê corekî ku gehiştiye wî astî ku tevnê civakî bihête têkdan. Rêxerê Giştî yê Tevgera Goran bêjtin, krîza siyasî li Herêma Kurdistanê ji wê yekê dest pê kiriye ku hizbê nava parlemanî bi projeya yasa dest bi mesela serokatiya herêmê bir. Amaje pê yekê jî kir ku wî demê Goran bi dirûşmê Berev Desthilat çû bangeşa hilbijartinan. Herêm ji bilî dahatê navxwe salane 12 milyar dolar ji Bexda bû hatin. Lê di vê kabîna nû de ku me beşdarî tê de kiribû bi navê siyaseta serbixwe ya aborî ew bûdce hatiye qutkirin. Sebaret bi seredana Neşwêra Mistefa bo London peyvdarê Tevgera Goran ji NRT re ragihand, armanc ji seredanê bo armanca pişkinînên sexlemî ye.